Li kempa Bêrsivê du li qeza Zaxo Selam Balayî digel we de ye li kempa Awerên Şingarê ku şivêdî li demjimêr sêy berê spêdê li dîvdemê Herêma Kurdistanê agir berbûye çendîn xîvete û pênc xîve sotîne û heşt kes boyne qurbanî. Ji nêzîk de temaşayî wan bikeyn ew kesên bûyer bi çavê xwe dîtîn. Yê ji vî qat ez jî hewlî vî bû ser. Wextê pêl ber we vê çadirê eyalê wî kire qûtîn zarwek li gel xwe deranî û derket. Ewil zarwê dî vegeriya kurkê pêşmerge pa kezeba gunehkar e. Ewil zarwê dî vegeriya wextê ke lî vegeriyayî heke zaro ber milê xwe vekiribû ke gehişte zarwa. Ma vê ce bay qewî bû pêl bi çadirê ketibû weke neftê bû. Bîhna wî teng bû. Wextê bîhna wî teng bû ew jî ket. Ew bi xwe tî de şehîd bû. Her du kurkê keç û kurkê dî jî emrê yekî deh sal yekê yanzdeh ew jî tê de mirin. Min bi xwe bi terempêla eskerî ya xwe min yek jî bire misteşfê. Em hatin wela ka van şibaba wan av nanîba û û av ji me re nanîbana. Bi teneka û binê hemî bi hemî new'ê êt avê. Xwedê ev qati'ê dî jî heta bi şar'ê dê şewitîbaya. Bayekî qewî dihat. Eva du sala, sê sala, ev şeş sala em telba tankekî dikin. Hel hikûmet nikarê her kempekê ji van tankekî bi nîv defterê bide wî carna terempêlekê dine şexsekî ev 20 deftera. Hel ev belengaz hemû ne ji wî şexsî pîştir in. Qurbaniyên Sultana Kemba Bêrsivê du, heşt qurbanî ne û pênc ji yek xêzan in bab û du zarû canê xwe ji dest dane û du kesên din jî li nexweşxanê di birîndar in. Dayika du zarûyên birîndar gazinde ji nebûna trumbêleka agirvemirandinê li kempê diket. Şewitîn, mala bavê wan li mîratê çû. Ne yekî hat jî me haye, ne çilê hat bû. Agir bi çadira ket, bar rabû, gibel hemû dane ber xwe. Çilê hat. Çend çadir sotine? Çend pênc sotin. Sisêtî de mirin. A. Û niha her sê zarwê min şewitîne wê li mal in. Û her duê dî jî ew jî ew pênc bûn û em pênc bûn ailê me. Ew sisê mirin û di don niha li misteşfê ne û ailê. Zarokê te çawa ne? Zarokê min hîviya Xwedê. Ew jî ki dişewitîne dest û ling û ew ê van hemû şewitîne. A. Çaxê nikarin Henîqekî bîn li vir daynin. Qûte qûtên me û hawar hawarê van zarwa.